Revşenbir, hünermend û nivîskarên hêja. Hûn bi xêratin mala xwe û bajarê xwe. Li ser navê gelê Amedê û şaredariyê Amedê xêr hatin vê dikin. û silavê wê ji vê hemû geliya Rojava yê fedakar rê dişinin. Gelê me ya Rojava ku her roj bi berdalan mezin di nava berxwedan dane, bêguman riya Kurdistanê azadî û demokrasiyê ji vê qeda xwe ronî dikin. Em hemû qetliyam li Rojava şermezar dikin. Bi taybetî qetliyama Serêkaniyê ku piraniyê van zarok bûn lanet dikin. Revşenbîr çira milletane. Ev hevî dikin ku hûn ê ji bi hevgirtina xwe hem yekîtiya di nava Revşenbîra Kurd de Kurd bikin û hem ji riya gelê Kurd ronî bikin. Bila qeleme wê tu carî sûkixwar nebe û tu xizmeta gelê me de be. Ez dîsa wê hemûya silav dikim û serkeftin ji bo kongreya wê re dixwazim. Hevî dikim ev konferans xizmeta netewî Kurd û konferansa netewî bike. Dîsa dibêjim hûn bi xêratin sersera serçeweratin. Beşdarên hêja ez ve roleke mezin dirîze. Di nava vê têkoşînê de em pir pêşanazin ku rewşenbîrên gelê Kurd a Rojavayê Kurdistanê ji bo rojhilata navên ji bo gelê Kurd pîroz be û serkeftinek hêvî dikin û rêyan ve gişan vekirî be. Silav. Xêrhatineke germ bo birêstişana dikin bo îro bêderê name amade ye û ji bo piştgiriya wan ji bo alîkariya wan spasiyeke germ bi navê xwe û bi navê hemû endamên hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê xêrhatineke germ jî duwe û bi wan dikin. Çi Amedê be çi Sülêmaniyê be çi jî Ewropa be ev vê armancê îro em bêd meşhûr û ev jî gaveke yanî ber bi konferansa me ya îro jî gaveke ber biçûna biçû huner biçû yani herekî İran başsan dünya çağrına ser Rojavayê û bi temsiliyeta wan hatina Rewşenbîrên Rojava gerek ew xas bi bandorborîn. Rojava. Ez xemgîn ez îro ser navê xwe nikaş bi serbilindiyê ji we re bibêjim bi xêr hatin Ameda Rengîn. Îro birayê biçûk û li ber dilê dêw bavê şêrîn Rojava xwîn dibe û xemgîn e û kul û derdî wî û birîna wî heye.